Dem baş ji bo we hemiya û gelek spas ji bo vê konferansa çapemeniyê a ku tê li darxistin ê ku amadekariya wê kirî. Niha derbarê rewşê giştî de tê zanîn ku yanî va êrişên ku li ser Şêx Mexsûd dest pê bûn. Esas ev êriş ne demeke nêz de ye, yanî ne di hundirê çend rojeke yan meheke du meh in. Êrişeke ji demek dirêj de li ser Şêx Mexsûd dest pê kiribû, Şêx Mexsûd Eşrefî ev jî bi rêya çemberkirina taxê di dema rejîma hilweşiyayî Roxayê de û di vê dema rejîma nû de jî êrişeke bi her rengî li ser taxa, li ve ser her du taxa meşiyayî. Ji çemberkirinê, ji bê derfethiştinê, ji derketin û ketina taxê û girtin û tecîzkirina xelkê bi hemî şêwazî yanî êriş li ser taxê berdewam bûn. Bi rexmê ku îtîfaqa yekê Nîsanê çêbû lê divê yanî ji bo pêkanîndina îtîfaqa yekê Nîsan gelek astengiyên cûr be cûr derketin ortê. Yek ji astengiyên herî mezin hişmendiya pêkanîndina vê îtîfaqê bû. Esas ew îtîfaq zemîna modeleke nû di hundirê Sûrî de a jiyana hevbeş a ku vî welatî em şirîkê esasî ne. Wek şirîk heqî yanî ê rast em karibin vî welatî bi rê ve bibin, ava bikin. Nimûneke wisa bû, wek destpêkek bû. Lê mixabin aliyê Şamê ev îtîfaq xwestin tek alî bidin meşandinê. Yanî bi şêwazekî ku helandina hemû saziyên ku hatine avakirin û bi tevlîbûn, entegrasyon, yanî tevlîbûna saziyên yê li Helebê hene, merkezî, bi şêwazekî merkezî xwestin bi rê ve bibin. Eva yek ji hişmendî astengiyeke herî sereke bû di derbarî nepêkanîndina vê îtîfaqê bû. Ji bo wê jî yanî gelek şêwazan wek ji bo ku em vê îtîfaqê pêk bînin hewldan hatin kirin. Lê ez di vir de dixwazim rastiyeke vê rêvebiriya Şamê ez vêna bêjim. Yanî ev rastî yek heqîqeta gelek berovacî dide raya giştî. Ji bo ku hukmê xwe, ji bo ku desthilata xwe li ser hemû axa Sûrî bi tek alî û bi tek rêxistin bide meşandin, xwe ferz bike, her agahiyên nerast dide raya giştî. Him raya giştî a Sûrî dixapîne, him raya giştî a derve dixapîne. Ji her kesekî re di hêlê derve de, danûstandina de nerm nîşan dide. Wek ku îşte va soza wê pêk were nîşan dide. Lê di warê pratîk de yanî ji bo ku desthilata xwe ferz bike, hukm bike, tena xwe vî welatî bi rê ve bibe şirîka ji xwe re ava neke, rewşa xelkê yanî bi şêwazekî hevbeş newê meşandin, her rengê nerastî berova yanî rastiya berovacî bike û derva re danûstandinê xwe li vê çerçevê de dide meşandin. Îtîfaqa dehê Adarê jî wisa bû, îtîfaqa yekê Nîsanê jî wisa bû. Ji bo vê em wisa dikarin bêjin, bi erebî wisa dibêjin, dibê tmesken la titmekken, xwe nerm dikin heta ku xwe hakim dikin di vî welatî de. Siyaseta ku didin meşandin, zihniyeta ku didin meşandin di vê çerçevê de ye. Yanî ji bo nepêkanîndina yekê Nîsan her çiqas em bêjin aliyê me de jî di hinek ciya de kêmanî derketibin viya em dikarin bêjin qebûl bikin lê bi giranî zihniyeta ku nehiştî va îtîfaqa pêk were aliyê wan de ye. Li ser xwînê yanî di êrişên li ser taxa Şêx Mexsûd Eşrefiyê çêbû berî wê jî êrişên ku li ser Durziya pêk hat, êrişan ku li ser Elewiya pêk hat, teqînên ku di kilîsa de çêbû, di hinek camiyan de çêbû. Yanî vana hemû diyar dike ku zihniyeta vê desthilatê zihniyeteke xwînê ye. Bi darê zorê, bi êrişên hovana. Hemû hêz û kesên ê ecnebî yanî ê ku di nava wan de heye ê ku ne nasnama Sûrî ne di nava artêşê de hatine erkdarkirin, di bin serpereştiya wan de va êrişên hovana pêk tên û li ser vî esasî dixwaze şer'iyet û şer'iyetê bide hemû saziyên xwe bide xwe. Rakirina qanûnê Qeyser yanî Sezer, rakirina vê qanûnî bi şerta hatibû kirin. Yek şert yanî ê parastina netewan di hundirê Sûrî de pêkhateyên wê bike. Du va kesên ecnebî gereke ji nav refê xwe derbixîne ev ya jî şertek bû. Her wiha pêwîst e çareseriyê siyasî li pêş bikeve, diyalog gereke pêş bikeve. Ev ya jî şertek bû. Ev sê şert in herî kêm heta bi niha hikûmeta Şamê viya pêk neanî. Û hat gotin ku bi rastî yanî wek bi devkî gotin ku em beşdarî hêza koalîsyonê bûne. Lê pratîk de diyar e ku bi rastî beşdarbûneke rast rast rasteqîn di hêzê koalîsyonê li dijî DAIŞ'ê de çênebûye. Çawa çênebûye? Yek, daxuyaniya xwe dan gotin em aliyê siyasî de beşdar bûne. Beşdarbûna siyasî hêzê koalîsyon şerê li dijî DAIŞ'ê de tê çi wate? Yanî bi çi şêwazî wê şerê siyasî were kirin? Di vê mijarê de jî lêkolînek pêwîst e. Şahidê me henin, ev şahidên navdewletî eger wijdana xwe xirab nekin, ewana bila bi wijdan baxivin ku va mesele çawa hatine meşandin û li ser vê esasî hukm were dayîn ku kî nexwestine van îtîfaqa pêk werin. Îtîfaqa a êrişa li ser Şêx Mexsûd bi eweke navdewletî çêbû. Êş û azarên ku li wê derê bi xwe re derxistin ortê, em vêna xwe berda berpirsyar dibînin, lêborîn dixwazin ji gelê xwe û di vî warî de zeman û demê wê werê çi hesab tê xwestin em cê re amade ne tiştê ku hatiye kirin. Bi tu carî xwe ji ber mesûliyetê em xwe nadin alî û me negotiye kî em ne berpirsyar in. Wexta ku me gotiye em berpirsyar in, di vî warî de em zanin çi mesûliyet dikeve ser milê me, hesabdayînê wê jî heye. Çi baş bê, çi xirab bê, hesabdayînê wê jî heye. Lê di vî warî de ez vêna dikarim bêjim. Şaştiyên ku hatine kirin, zeman û demê wê were em ê vêna bêjin. Lê halê hazir di rewşa heyî de ev mesela Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi temamî yanî bi êrişeke yan jî bi konsepteke navdewletî hatiye kirin. Lihevkirineke giştî, bêdengiyeke giştî li beramber hebûna Kurdan di hundir wê taxê de hatiye yanî êrişek hovana li ser hatiye kirin. Û vê jî ez dikarim bêjim yanî ev ya dikeve nav konsepta tunekirin û qirkirina Kurda de dimeşê. Pîlan di vê çerçevê de dimeşê. Tunekirina Kurdan îro yanî rejîma Şam yan jî a ser desthilatê, desthilata Şamê vê dibêjin, dixwazin dîmenekî wisa bidin ku sankî yanî Qesedê, Qesedê rexmî ku li wê derê tune bû, yekîneyên parastina gel hebûn, wana ji bo ku îtîfaqa yekê Nîsanê pêk bînin hêjmarek xwe ji wê derê derxistin, hêjmarê heyî jî tevlî hêza asayîşa hundirîn kirin û li ser vê esasî ev ya wek gaveke ji bo ku bawerî çê bibe esas va gava hat avêtin. Lê di encam de yanî ev hebûna wê hêzê li wê derê pêwîst bû. Bêbaweriyeke heye, bêbaweriyeke pir kûr e. Yanî bi taybet bi hebûna DAIŞiyan, bi hebûna kesên ê tundrew di nava ê ku ji te bin siha Wezareta Parastinê de ku eger nav lê bikin artêş di hundirê wê de kesên grûpên tundrew hene. Li ser vê esasî hêlê ewlekariyê de mimkîn nîne wek baweriya xwe bide û bêje ev artêş wê min biparêze. Tiştê ku hatî serê Elewiya, tiştê ku hatî serê Durziya, tiştê ku hatî ser Xiristiyana ne mimkîn e ku Kurd di vî warî de bawerî bidin bêjin ku em ê ewlehiya xwe teslîmî van bikin. Îro li taxê Dixwazin nîşan bidin ku Qesedê sebeb e, wek sankî ew taxa ji Qesedê hatiye rizgarkirin, zulma Qesedê li ser wa xelkê hebû. Bi vê şêwazî dixwazin Qesedê û gel ji hevdu cuda bikin. Ev ya siyaseteke pir eşkere ye, rêbazên pir eşkere ne, bi derewan û berîvacîkirina rastiyan dixwazin bi temamî civakê li dijî Qesedê li dijî Qesedê derbixînin. Ev lîstok û xefkek pir mezin e, divê haya her kesekî jê hebe ku li beramber vê lîstokê bi rastî bi cebhake xurt sekin çêbibe. Sekna gelê me li hemû derva û li parçeyê Kurdistanê din sekneke pir bi rûmet bû. Bi rêxistin û partî û civak û hemî ve sekneke bi rûmet bû. Em silav dikin wê seknê lê tê xwestin ku hîn zêdetir em bilind bikin ji ber ku xeterî neqediyane. Îro êriş li ser Dêr Hafir û yanî îdî dizvirê Şerqê Furatê yanî Bakur Rojhilatê Sûrî li ser Dêr Hafir û Meskenê îro hêzeke mezin carek din anîne wê derê. Niha ji derbarî vê mijarê de me însiyatîf pêşkêş kirine. Hêzên navdewletî li ser xetê ne. Bi Tirka re jî em daxivin. Bi Emrîkiya re jî axaftin heye. Însiyatîf hatine pêşkêşkirin. Di çerçeva vê însiyatîfê de em li benda bersîvê ne. Belkî îro li ser ragihandinê em nebe em nikaribin bêjin çi însiyatîf in, lê va însiyatîf hatine pêşkêşkirin heta niha ji aliyê wan de bersîv nehatiye. Em vê dibêjin yanî dibe ku welatên Ereba pir bi şiklekî acîl li beramber vê lîstûka xirab a giran a ku Sûrî dikişînê nava şerekî navxweyî pir giran li beramber wê bisekinin. Xeterî pir mezin in. Ku civaka Sûrî hemî bikeve nav şerekî navxweyî ji ber ku evana desthilateke întîqamê ne, desthilateke tolhildanê ne. Li kwê derê li kesek ji kîjan alî ve hatibe kuştin, hatibe hedefgirtin, ev derketine îro tola xwe ji bi sala radikin. Axaftinên ê Şerع jî dihûnî yanî di programê de ew beşê ku hatiye weşandin bi fermî rê li pêşiya şervekirine. Gava ku alîkî de dibêje Kurd birayên me ne ema heta bi niha tiştê ku te aniye serê Kurda di hundirê Şêx Mexsûd de komkujî ye. Ev Kurd çawa dibin birê te ku bi ev qasa endamên xwinî tundrew Berê wan didê taxekê û wan însana tu didê ber qetliamê ev çawa biray in? Birayê ku ku bê kuştin tu dibêjê birayê min e. Tu xwîna wî birjînê tu dibêjê birayê min e. Yanî di vî warî de di vî warî de rêvebiriya heyî ne mimkîn e ku ev rêvebirî bi vê şêwazî bi vê zihniyetê karibe vî welatî bi rêve bibe. Ne mimkîn e ku hikûmeteke dogru durist jê derbikeve. Ne mimkîn e ku bi vê şêwazî rê li pêşiya çareseriya vebibin. Ji bo vê banga me ev e, yanî em vê dibêjin, raya giştî dibê ji vir û şûnda hîn zêdetir hişyar bê, li beramber va kiryarên ku hatin kirin Dengê xwe bilind rake ji ber ku heta niha wendahiyên Şêx Mexsûd bi hezara hîn xelk jin, mêr, ciwan hîn çarenûsa wan nediyar. Cenazeyên şehîdên me di dest de mane, van cenazan em zanin li kê derin, destê wan de ne, vana bi rengekî fermî em teleb dikin, me hêz jî xistine navberê, me gotiye em wa cenazeyên xelkê xwe em dixwazin. Her wiha yanî hemû kiryarên dinî ê ku hatine kirin di esnaê şer de di demê şer de evane hemû kiryarên dij mirovahiyê ne. Çavê xwe li van kiryaran girtin tê mena çavê xwe li qirkirina civakekê, li qirkirina miletekê digirin. Em li tiştekî dijî hişyar bin, bi taybet navbera Kurd û Ereban de hewldana şerekî navxweyî derxistin heye. Divê li vana em hişyar bin. Ji bo ku em rê li pêşiya xwînê bigirin, em rê li pêşiya şerê navxweyî bigirin û em bi rastî karibin yanî garantiya gelê xwe, civaka xwe em karibin vê vêya garantî bikin, Tê xwestin ku cebha yanî xelkê civaka Ereb, civaka Kurd, civakên Xiristiyan ê din di hundirê Sûrî de her kesek di çerçeva şer rawestandinê de kar bikin, rê li pêşiya şergirtinê û vegera diyalogê. Şerع bi xwe aliyê xwe de bi va daxuyaniyên ku dane îtîfaqa dehê Adarê rakiriye ji ortê. Wan rakiriye, tek alî rakirine. Ji bo vê pêwîstî heye ku di vî warî de jî carek din israra li ser agirbestê were kirin, însiyatîfên ku hatine pêşxistin bersîva van însiyatîfa were dayîn da ku em karibin vî welatî ji karîseke mezin em xilas bikin û rê li pêşê qirkirinê Kurdan û rê li pêşê qirkirinê civakên din jî em bigirin. Va daxuyaniyên ê Emrîkiya hatine dan yanî dan û standinê me li gel wan hene. Di encamê wa dan û standina de ev daxuyanî derketin helwest hatin nîşandan. Lê têrê nakin. Yanî em wisa fam dikin ku bi rastî ew jî xeteriyê dibînin. Gava ku Sûrî bikeve destê wezaretek parastinê ku her rengê tundrewa tê de hene, Di dawiyê de bandora wê li ser wan civak, li ser mirovahiyê wê çi bê, bawer dikim ew jî di wê ferqê de ne, bi îhtîmalê ku agahiyê destê wan de hene ji ê me jî zêdetir bin derbarî va grûpa de. Ji bo wê jî tê xwestin raya giştî ya Amerîka daha baştir bilive. Kongrê berpirsyar e, Kongresa Amerîkî berpirsyar e ji ber ku wan ceza rakirin, wana şert danîn. Şopandina va şerta jî pêkanîndina wê ser milê wan dikeve. Di vê çerçevê de tê xwestin ku yanî raya giştî a Amerîka zûtirîn wext bilivin da ku rê li pêşiya şer bigirin. Em ne alîgirê şer in bi tu carî. Hikûmet heta niha tu nêrîn neşandine heta însiyatîfên ku em li pêş dixînin. Yanî çi di derbarê muzakerên ê dehê Adarê de hatine kirin, çi jî di derbarê rawestandina şer li herêmên ê Meskenê û Dêrhafir wan dera jî tu bersîv ji wana heta niha nehatiye. Em li benda bersîvê ne û tê xwestin ku rojek berî rojekê bersîv bidin. Ya erê ya na. Bi vê şêwazî bi bêdengî derbaskirin û raya giştî xapandin xefkek e, ew jî xefkek e. Ji bo tê xwestin ku di vî warî de daxtekî ragihandinê jî raya giştî jî li ser hikûmeta Şamê çêbibe da ku di vî warî de ew jî helwesta xwe diyar bikin. Hebûna yanê daxuyaniyên ji rayedarên hinek rayedarên Tirk derdikevin nîşan dide ku wana li heger rengekî pir vekirî û aşkere ne di nava van êrîşa de ne, lê bi van daxuyaniyên xwe esas ew di nava êrîşa de ne. Qesedê şer'iyeta xwe ji civaka xwe digire heya niha. Rêvebiriya xweser jî şer'iyeta xwe ji civaka xwe digire. Ev rêvebirî di nava zehmetî û êş û azarên gelek giran de hatin avakirin. Qesedê jî bi vê şêwazî ji bo ku xwe biparêzê, civaka xwe biparêzê bi vê armancê ve hat avakirin. Îro eger di hundirê Sûrî de çareseriyeke siyasî giştî çêbibe ma hewce bi Qesedê çi dimînê? Ew çareseriya siyasî tune ye. Hikûmeta Şam, desthilata Şam heya bi niha li beramber her rengê însiyatîfên di warê çareseriya siyasî de hatiye pêşxistin girtiye. Tek nêrîn di serê wan de heye, ew jî nêrîna tekalî ye, tekdestî vê welata bi rêve birine. Tekdesthilatdarî desthilatdarî ye. Ji bo wê jî çare yanî di siyasî de gav nayên avêtin, di warê leşkerî de entegrasyona ku tê xwestin nayê gav nayên avêtin û mudaxele li ser çêdibin. Ji bo vê jî di mijarê ew ê de yanî her daîm em ê ji bo ku rê li pêşiya şer bigirin rengên însiyatîfên cuda cuda henin û di van însiyatîfên ku em carek dî rê li pêşiya şerekî mezin venekin ji însiyatîfa re em vekirî me û ji bi şêwazekî ku yanî ev herêm bikeve bin garantiya garantiya parastina jiyana miletê me, garantiya garantîkirina mafê civaka me li ser vê esasî şer em ê ji bo çi bixwazin? Tu ew îhtiyacek me ku em şer gur bikin tune ye. Berovacî wê armanca me aramî û mafdarî ye. Niha danûstandin yanî tewasul piştî ew ê piştî Şêx Meqsûd danûstandin pir zehmet in. Berê jî zehmet bûn niha jî yanî piştî ew ê jî zehmet in. Ez nimûnekî bêjim ji bo ku daha zêdetir bikevin sûreta. Di wextê ku me dixwast em şervanê xwe ji Şêx Meqsûd ji taxê derxînin ji nava wa êrişa em derxînin biryara derxistinê me da. Me gelek hewl da ku bi şêwazekî him agirbest çêbibe him jî em birîndarê xwe em derxînin. Bersîv dayîn tune bû ji aliyê Şamê de. Heta ku bi Tirka re me danûstandin kir, me got hûn rolekî bilîzin di vê mijarê de û teqrîben yanî ji saet yanî saetên dirêj heta saet sisê berdestê sibê Ji bo ku em birîndara ji nexweşxanê derbixînin, em her daîm di nava danûstandina de ne û ewana ji aliyê xwe ve yanî êdî muxatabê me bûn Tirk ne nebûn nebûn Şam. Bi rêka Tirka êdî me dikarîbû em gaz birîndara derbixînin û li ser vî esasî yanî rewşekî derket ortê wisa tê fêmkirin Ewana bi rastî jî di aliyê dan û standin yanê biryara ew ê danin, biryara qirkirinê yanê eger birîndar li wir hene gerek ew jî hemî jiyana xwe ji dest bidin. Eger şervan li wê derê hene ew jî gereke hemî werin îmhakirin. Di wê çerçevê de ewa wan hebû, biryara wan hebû. Tê zanîn yanê Ê Tirkiyê jî ev mijarê daxuyanînin bi şêwazê rêbazên cuda cuda di nava vî şerî de rolekî wan tê de hebû. Ji bo wê jî meselê dan û standin gelek zehmet in. Em naxwazin bidin bistînin. Dervî wê hejmara a wendahiyên li ew ê li taxê de Bi rastî hîn hêjmara dawî negihayê destê me. Yanî ragihandinê re reqemek derket. Lê ew reqem gelek hindik e. Yanî ev reqem ê ku anca me dikarîbû em navê wan tespît bikin, ê ku kî li kêleka kê şehîd ketiye, çawa bûye. Me wisa dikarîbû em derbixînin. Lê hêjmarekî heye hîn yanî me tam dernexistî ji ber ku kes nikare biçe taxê. Ne sazî dikarin biçin. Îro jî me bihîst wisa ragihandin jî qedexe kirine. Yani êdî nahêlin ragihandin jî ji bilî qenata qenala wan a fermî nahêlin tu dezgehek ragihandinê din jî derbasî taxê bibin. Nahêlin tu saziyê dî jî derbas bibin. Tirka tenê îhaha herhalde xestine. Tê bi rêka wan hinek tişta didin meşandinê. Bi vê şêwazî Yanî di mijara komkirinê de pêwîstiyê me heye ku saziyên navdewletî ên mafê mirovan ên yanî ê xaça sor bin vana gereke derbasî taxê bibin û rêka wan me ji wana jî xwastiye em him cenazeyê xwe teslîm bigirin him rewşê taxê em mêze bikin. Yanî di vî warî de jî pêwîstî bi alîkariyekê heye. Dervî wê ji bo qirkirina Kurd rast e, yanî hewldanek heye li wî alî Xerbî Furatê, Rojavayê Feratê bi temamî herêmê ji Kurdan qir bikin. Zaten daxuyaniyên wisa di nav re her tim tên dayîn, îşte Kurd jî Ereb in, koka wan Ereb in. Her daîm bi vê şêwazî dixwazin dîmenekî wisa bidin. Lê siyasetek wisa tê meşandinê. Di vî warî de jî em vê dibêjin, yanî em bi tu carî ji mafê xwe, hebûna xwe, rûmeta xwe gav paş de navêjin. Berovajî wê bi hemû hêz hêza xwe di çerçeva parastina gelê xwe, di çerçeva parastina rûmeta xwe, parastina welatê xwe, di vî warî de israra me heye, biryara me heye û her wiha tenê bi ew ê nînê, meselê parastinê tenê bi sîleh nîn, bi rêbazên cuda cuda serlêdana dezgehên ê mafê mirov navdewletî û her wiha bi destek û Yanî şêwazê ku pêşxistina însiyetîfan ku em karibin xelkê xwe cihê ku lê him biparêzin him jî bikin xwedî maf. Jê bû ku em karibin bi rastî ew ê çêkin yanî tansiyon him tansiyon daxistî bimîne. Û hem jî di nav re em karibin yanî hem di warê siyasî de hem di warê leşkerî de em lihevkirinekê çê bikin. Lê di ortê de ewek bêbaweriyek pir mezin heye û yanî gihîştina çareseriyê di hişmendiyê de pir ferq û cudahî heye. Yani du terefên du aliyên zidî hev in. Yani civaka Sûrî esas ne em tenê bi xwe behs dikin. Civaka Sûrî em bigirin dest bi sunniyên layîk ve yanî ilmanî û pêkhateyên din hemî yanî nisbeta mezin civaka Sûrî esas ilmanî ne, layîk in. Evana bikevin nava cebhakî wê zora ew ê bibin esas. Zora va kesînê dinî ê tundrewê ku derketine ortê. Lê ferqek pir mezin heye di hişmendiyê de. Di hişmendiyê de pir ferqek mezin heye. Ji bo wê jî ev astengî derketin ku pêk newê rê li pêşê kaosek mezin vedike ez vê dikarim bêjim. Yanî parastina herêmê, parastina gel armanca me esasî ye. Û esas yanî armanca me ew bû ku di hundirê Sûrî tevî de em karibin him temsîla xwe bibînin him jî em karibin çerçeveke sîstemek nenavendî de hemû civakên Sûrî ê din xelkê din ê Sûrî bikaribin bi aramî li ser axa xwe jiyan bikin, xwedî maf bin, xwedî nasname bin, xwedî kesayet bin. Di vê çerçevê de me armanc dikir lê hemû xeyarat jî yanî bijêr bijêrên ê ku hene yanî di dawiyê de zarfê ku derdikeve pêşa me îmkan derfetê ku çêdibe em bi israr in ku di nava di nava Sûrî de di ji bo hemû civak û gel xwedî maf bin di serî de jî yanî mafê Kurdan tê xwestin ku yanî di vî warî de em hemû îhtîmalate jî bidin pêş xwe û li gor wê em hemî hewldanê xwe ji bo ku şer rawestînin em carekî dî yanî derbasî nava muzakerên pir cidî bibin netewê yekbûyî terefekî esasî bê di van muzakera de û em karibin pêşerojeke nû ji bo gelê Sûrî û ji bo civaka Sûrî û her wiha dewletek yanî welatekî nû ê Sûrî jî bê avakirin. Di Rojhilatê Kurdistanê de rewşeke serhildanê nû derketiye. Heta bi niha jî gelek car hewldan yanî serhildanên ku çêbûn her tim têk birin. Vê carê xuya ye ku navdewletî lihevkirineke giştî heye da ku encam bigirin ji va serhildana. Destekeke xurt heye ji serhildana lê bil muqabil qetliamê pir mezin jî tên kirin. Yanî cenazeyên ku derdikevin, dîmenê cenazeyên ku derdikevin, yanî rejîma Îran li beramber civaka xwe bê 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 aman ser de diçe. Evaya jî sûcên dij mirovahiyê ne. Eynî wexta ku rewş li Sûrî çawa dest pê kir bi kuştina û bi hilweşînê, bi hilweşandinê ve meşiyan, îro li Îran jî eynî tişt dimeşê. Her carê em dibihîsin ji hinek kanalan ve yanî Bakur Rojhilatî Sûrî jî dixin sefê piştgirê Îranê. Ev ya jî yek ji wan derewên ê ku rejîma Şamê yanî desthilata Şamê vê terwîj dike, Tirkiye vê ya terwîj dike wek sankî îşte em alîgir in, piştgir in, berovacî wê. Em ê herî zêdetir me êş û azar û te'dayî ji rejîma Îranê dîtiye em in, Kurd in. Ji bo wê jî ne mimkîn e li ser hesabê gelê gelan, li ser hesabê civakan piştgiriya Îranê, rejîma Îran were kirin. Ji rejîma Îran re em em dizanin civak civakên Îran, tevgerên Îran gelek yanî firset dan ji bo ku karibê guhertin bike, ji bo ku karibê gavan bavêje feqet hemî firset jî şewitandin. Di vî warî de em bi temamî li kêleka serhildanê ne, em bi temamî li kêleka mafê gelan in. Di vî warî de ew jî yanî em li dijî zordariyê ne, em li dijî qetliama ne. Helwesta me herî zelal li beramber vê jî heye û em piştgir in ji wan serhildana re. Dervî wê ji bo tê xwestin ku yanî piştgiriyeke xurt him ji derve him ji hundir ji wan serhildana re jî çêbibin û rê li pêşê qetliama jî werê girtin. Yanî esas hikûmeta yanî desthilata Şam biryara êrîşê daye ji bo Şerqê Furatê jî ji bo Rojhilatê Ferat jî yanî hatina heta Dêrhafirê esas niyeta wan da ku hîn dirêjtir biçin. Ev ya biryara ew ê ye yanî biryara Şamê ye û biryara hinek hêzên herêmî ne. Ev hêzên herêmî ê ku yanî bi rengekî pir lez heman dixwazin encam ji meselê zelalkirina dosya Sûrî û têxê bin kontrola xwe de. Şerekî pir mezin li ser dosya Sûrî heye, hem navber hêzên navdewletî hem jî ê hêzên herêmî de şereke pir dijwar heye. Ev şere jî bi rêya lihevkirinan, îtîfaqên nû, gava ku çêdikin, blokên nû çêdikin, lê her terefek dixwaze beşekî aliyê xwe de têxe bin kontrola xwe de. Kî zêdetir leztir hereket kir ew ya perçekî ji axa Sûrî dixwaze têxe kontrola xwe de û qurbaniyê wê van îtîfaqa her dem gelê Sûrî dide. Ji bo vê Yanî em vê dibêjin di desthilata Şam heta radeyekî ne xwedî biryarê xwe ye. Gava ku were xwestin ev şera bisekine hêzên navdewletî bi gotinekî dikarin bidin sekinandin. Em temamen di vê qenaetê de ne. Yana ev hikûmet guhdar nake, naxwaze bimeşe, nizanim evana hemî hîkaye ne, nikarin me jî pê bixapînin. Hêzên navdewletî bi tek gotinekê bi tek helwestekî ve dikarin rawestînin. Ji bo viya em vê bangê dikin. Rojek berî rojekê dibê rê li pêşiya qetliama bigirin. Dibê rê li pêşiya felaketeke mezin bigirin. Ji vê desthilata Şamê re bê gotin ku dibê rawestin. Yana ev kesên ku grûpên tundrew ê ku di nava Wezareta Parastinê de xwe bi cîh kirine, Wê pêşeroj li ser ewlehiya welatên Ewropa tevî, li ser ewlehiya welatên cîran tevahî wê xeteriyên pir mezin çêbike û li ser ewlehiya welatên Ereb tevî wê xeteriyeke pir mezin çêbike. Yanî DAIŞî henin, DAIŞiyên di hepsa de ne, kampa Holê ne, yanî ewana zaten wexta ku tên ev qasa êriş dikin dixwazin wana rizgar bikin, dixwazin ji hepsa derxînin, dixwazin ji kampa derbixînin. Armancek jê jî ev e. Ji bo di vê warî de welatên Ereb jî camia Erebiyê tê xwestin ku helwesta xwe di vî warî de zelal deynê ortê û rê li pêşiya kaoseke mezin jî bigire. Çi qasa şer pêş ve biçe ew qasa jî rê li pêşiya perçebûna Sûrî jî vedike. Yanî dewletên ê ku li ser şeran dixwazin berjewendiyê xwe bi cî bikin, bi temamî ew dibin sedemê perçekirinê. Desthilata Şamê jî ew dibe sedema perçekirinê. Wexta ku cuda bi ser Durziya de diçe, cuda bi ser Elewiya de diçe û piştî wê jî qetliama ser Kurdan pêk tîne û mafê tu kesî qebûl nake di esas de di bin slogan yan bin navê yekbûna axa Sûrî de ew bi xwe Sûrî perçe dike. Ev ya heta bi niha gavên ku avêtine pir zelal e, pir vekirî ye, di vê çerçevê de meşiyaye. Ji bo ye em yanî di çapê navdewletî de hem mijarê ev grûpên tundrew ê ku di nava bin siha wezaretê de ne, hem jî ê ku di herêmê li cem me ne, hem jî em û Emrîkiya bi hev re hîn li dijî DAIŞ'ê çalakiyên hevbeş didin meşandinê. Ewna li meydanê ne, li erdê ne û dizanin rewş bi çi şêwazî ye. Ji bo vê her kesek rojek berî rojekê û lezgîn dibê destê xwe têxe bin kevir, mesûliyet bigire ser xwe, rê li pêşiyê vê kaosê bigire, rê li pêşiyê qetliamên nû bigire. Dibe ke yanî hikûmeta Alman vê biryara xwe carekî dî ber çava re derbas bike, destpêkê hesab bixwaze, destpêkê îzahetek bixwaze, yanî ev çi bû hat kirin. Bi rexmî ku Almanya yek ji wan hikûmetên herî zêdetir behsa pêkhateya kirin, behsa demokrasiyê kirin, behsa mafê jina kirin. Yanî helwestê wan ji destpêkê de jî bi rastî gelek erênî bû di derbarê. Yani nûbûnê ku pêwîst e di Sûrî de çêbibin, gavên erênî ê ku gereke bên avêtin, hêviyên xwe ji vê hikûmetê da nîşan dan. Destpêkê de ew gereke van pirsa bêjin, piştî wê pêşwazî bikin. Ama pêşwazîkirin bi vê şêwazî tê mana ku Almanya jî yanî bi rengekî dikeve bin wê mesûliyet û tawanbariyê de. Ya din ji bo garantiyên ê agirbesta ku di dema şer de çêbû, rastî wê demê danûstandinê me li gel aliyên navdewletî gelek çêbûn. Hem ji bo agirbestê hem jî em karibin însiyatîfekî li pêş bixînin. Yanî wexta ku ji ber ku pir ferz hat kirin, israr kirin ku gereke hêzê asayîşê derbikeve. Yanî ji bo ku em rê li pêşiya şer bigirin me heta yanî însiyatîfek wisa jî me got em pêş bixînin temam em hêzê asayîşê bikişînin lê şûna wê de pêwîst e hêzek herêmî hebe eger di nava hêza ewlekarî a Helebê de jî cih bigire lê ewana berpirsyarê parastina gel di her du taxa de ew bibin berpirsyar. Yani heta vê derecê jî danûstandin di wexta ku ew agirbesta çêbû esas van danûstandin çêdibûn. Ê evaya nehat qebûlkirin. Yani ev nêrîn û ev însiyatîfên ku hatin pêşxistin nehatin qebûlkirin. Israrek pir zêde hebû ku hêz derkeve. Ya din jî digotin sê nuqtên ê ku berê di destê rejîma Esed de bûn, wexta rûxîna Esed Me em ketibûn wan nuqta de dixwastin ku ji wê derê jî vekişîn çêbibe. Ê me jî bê garantî me ew nekir yanî baweriyek wisa çênebû. Yanî dihat xwestin ku garantî hebe em pişt re ji wê derê vekişînekî bikin. Ew garantiya tam nehat dayîn ji bo wê jî rewşek bi vê şêwazî qewimî di hundirê Şêx Mexsûd de. Lê gava ku bi giştî û gava ku hêzên derva di nava ew ê de bin, yanî rola nabên dilîzin, em bawerî didin bi rastî. Yanî em dibêjin vana va terefekî sêyemî ne, hêzên navdewletî ne, va li ser xetê ne. Em jî aliyê xwe de bawerî didin ku em dibêjin a bi şahîdiya van van agirbesta çêdibin yan jî van însiyatîfa tên pêşxistin. Li gor wê em jî pê re dimeşin yani em hewl didin gava bavêjin. Lê di viya de serkeftinek wisa tê xwestin çênebû. Yani me dixwest ku bi qeyîbên herî kêm ji meselê ewa Şêx Mexsûd derkevin lê viya tam çênebû ji ber înadek pir mezin di aliyê rêvebiriya Şamê de hew mudaxelê ku li ser wan jî tên kirin aliyê hêzên herêmî de. Ev viya bi ser neket. Dervî wê ji bo êrişa li Îran çê yan jî em bêjin serhildana li Îranê heye û di eynî wextê de ewa Şêx Mexsûd dest pê kir. Yanî girêdanek wisa hinek şîrove ne yanî tên kirin. Ji bo ku yanî rewş li Îran dest pê kir ew nexwazibin li vê derê rewşekî din derbixîn wek sankî Îranî li vê derê hene tiştek wisa tune ye. Lê bi giştî wisa em dikarin bêjin yanî êrîşa li ser Kurda esas hinekî di vî warî de dikeve xizmeta Tirkiyê. Tirkî di Helebê de herî zêdetir ew hakim e. Bi rêvebiriya Şamê re gelek di nav danûstandina de ye. Ji bo ku yanî Heleb tam karibin kontrol bikin esas ê ku jê fayde digire dewleta Tirkiyê ye. Ji bo jî daxuyaniyê wan î nav yanî dem dem wisa derdikevin bi rexmî ku pêngava aşîtiyê li wê derê dimeşe berdewam dike lê daxuyaniyên wan î pir tund, pir dijber, pir dijminane derdikevin ortê. Van daxuyaniya jî dervî rastiyê ne. Yanî her carê wê derkev bikin bêjin îşte li wê derê nizam filan filan ajanê Îsraîl in. Gava ku rûniştine li Parîsê çêdibe hikûmeta desthilata Şamê bi rengek fermî bi nabêntiya Amerîkayê ve li Parîsê rûdinin bi malvaniya Fransiyan ve ev rûniştin çêdibin, lihevkirin çêdibin, bin masê de lihevkirin çêdibin. Di nazar di çavê Tirkiye de ew nabin ajan. Lê qet vêriyek li ser erdê tune ku bi rastî yanî di vî warî de heta em bêjin danûstandinek bîle bi Îsraîl re ê me heye, ew vêrî bîle tune, viya ji xwe re dikin hucet û her daîm êrîşekî wisa dikin, ji bo vê jî. Duh jî dîsa derketine dibêjin em naxwazin Îsraîl li ser sînorê xwe bibînin. Wek sankî hicet û bihana şer'iye şer'îkirina êrişên Şam li ser van herêma ji bo ku Îsraîl newê. Ema Îsraîl aliyê Şamê de çûye heta evê ketiye yanî heta nêzîkî Şamê çûye. Feqet li van aliya işte Îsraîl em naxwazin ser sînorê xwe bibînin. Evana derewînên ê ku rayedar hinek rayedarên Tirka yê ku derdixînin pêş hicet û şer'îkirina va êrişên qilifkirina êrişên ê desthilata Şamê dike û xwe gurkirina kîn û nefreta a pêkhate yan jî em bêjin Ereba li dijî Kurda derxistin û heta sorkirina dewletên Ereb li dijî Kurda bi ramî ku dewletên Ereb sê rubî dewletên Ereb hemî jî bi Îsraîl re di nava îtîfaqê de ne, bi wana re îtîfaqa tevlî îtîfaqa Îbrahîmî bûne, ema Tirkiyê bi xwe rayedarên Tirk yanî viya wek her tim hicet û bihanekî ji bo qetilkirina Kurda derdixîne destnîşan dike. Dervî wê ji bo Qesedê dikarîbû mudexela bike ji bo êrişa rawestînê. Yanê di vê de jî em hinek waqiî yanî em hinek daha objektîf nêz bibin. Hewldan çêbûn ne ku hewldan çênebûn. Lê ji gelek sebeban ve yanî wek hesabên ê ku em karibin li wê derê yanî taybet her du taxan Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi şêwazên Dervî şer em karibin çareser bikin her hewldan li ser wê çêbûn. Di wê çerçevê de yanî ji bo ku em karibin hîn zêdetir rê li pêşiya êrişeke mezin bigirin esas helwest heta bi dawî bi vê şêwazî hate nîşandan. Yana me karîbû û me nekir ev ya dervî rastiyê ye yanî em wisa bigirin dest belkî ê rastir bibe. Ji bo girtina deriyan Şam bi xwe girtiye zaten li pêşiya xelkê tu qedexeyek nehatibû dênandin û evana ne ji niha de girtine ji şeş meha virdetir de rêyên ku derê Şam, derê Heleb ji aliyê desthilata Şamê ve hatibû girtin. Çend cara jî li ser ragihandinê hat gotin, bi berpirsyaran re nîqaşê wê çêbûn, bi aliyê navdewletî re evana hatin gotin. Wekî din ji aliyê me de tu nîzkatiyek ku em nehêlibin xelk herê werê tune ye, tenê hêlê ewlekariyê de problem, pirsgirêk hene, yanî tehlîke hene, rê li pêşiyê van tehlîka tên girtin. Dervî wê jî yanî ji bo reformên ku di nava saziyan de çêbibin, helbete yanî di vî warî de di çi demî de bê, çi wextî bê, bi çi şêwazî bê reform elbete îhtiyaciyê her tim pê heye. Ji viya re jî her tim em vekirî bûne û gavê civaka bi xwe re, civaka me bi xwe re jî her tim me dem dem civîn çêkirine, me li wan guhdar kiriye, me xwestiye em ser rastkirina bidin çêkirin. Ji vir û şûn de jî yanî ji bo ku rêvebiriya me, saziyên me daha zêdetir bibin saziyên xizmetê û karibin rola xwe bi şêwazekî rast bilîzin, ji viya re jî vekirî ne. Dan û standinê li gel Başûr divê ev demeke şûndatir bû yanî. Bi rastî dan û standin yanî pir bi rengekî aşkere vekirî ji bo ku em karibin vê dayîn û standinê xurt bikin. Hem hewldanê me hene hem ê wan hene. Û em hêvî ne bendê ne jî yanî pêşeroj civînên di astên cuda de jî werin kirin, hevdîtin bên kirin, em karibin hinek daha zêdetir çarenûsa yanî giştî herêm jî bigirin dest. Di vî warî de ji her rengê ew ê re jî em vekirî ne. Ê wendahiyên ku çêbûne di malbetê de ez vê bêjim. Wendahiyên ê ku malbetê çêbûne ew cudatirî wendahiyên ê civaka me, gelê me cudatirî wê nînin. Lê ez vê bêjim yanî şerekî taybet pir xirab û giran li ser civaka me tê meşandin û armanc jê hêzê me yê leşkerî, rêvebirî, civak ji hevdu qut bike, perçe bike, reş bike. Bi şerê taybet bi îdiayên nerast bi vê şêwazî reşkirina dîmenê ê hêzê ê qesedê yanî hêzê me yê ku rûmeta me yê ku garantiya civaka me her daîm girtiye dest û fedakariyê pir mezin kirine ji vir û şûnda jî wê bike bi tu carî ji ber erka xwe xwe nade alî cardin bi wê heybet û bi wê nasnamê ve derdikeve ortê. Lê di vî warî de dezgehên ragihandinê hem ê erebî hem jî hinek ê dewletên din pir bi rengekî xirab li ser psîkolojiya civaka me leyîstiye, dilîzê jî. Dixwaze moral bixîne, dixwaze perçe bike, dixwaze bêbaweriyê çê bike. Di vî warî de dibê em ev xefkek mezin e. Gerek civaka me jî ji va mijaran re hişyar be. Li beramber wê helwesta xwe pir bi rengekî zelal deynê, zûtirîn wext zihnê xwe zelal bike. Va birîna em karibin bi hevdura bipêçin. Êşa wê giran e. Wandahî ji malbata min e, êşa wê giran e. Ez hestê xwe jî bi şiklê bi şêwazekî cuda jî dikarim bêjim. Lê êşa gelê me, civaka me, ev hemî ji ber ku em û civaka xwe em yek in. Yanî çi malbat bê, çi malbatê me şehîdan bin, çi xelkên ê din bin, nêzî me bin, dûrî me bin. Di encam de em ji bo parastina miletê xwe em derketine ortê, me mesûliyetek girtiye destê xwe, ser milê xwe. Ji bo ku em vê mesûliyeta xwe jî bi cî bînin, bi hemû hêza xwe bi salayê em ser vê erkê ne ji vir û şûnda jî em ê bi îsrar, bi hêz, bi netbûn, bi biryar Em ê vê erka xwe bînin cî. Di wexta ku vê erka qediya êdî yan jî vê êşa me derbas kir miletê me çi hesabî jî ji me bixwaze em ji viya re jî amade ne. Di derbarî ew ê de Fransiya de yanî helwesta wan di hundirê dema êrîşa ser Şêx Maqsûd li ser xetê bûn. Yanî daîmî me bi wan re daxivî çi ew ê hene danûstandinê me çêdibûn. Feqet yanî Wana jî xwedî ensiyetîfek bûn. Mesela ew daxuyaniya ku hat belavkirin esas ensiyetîfa wan bû. Wana yanî me me tiştek got û wana jî gotin em ê xwedî lê derbikevin ser wî esasî wek hewldanek bû. Yanî hem rê li pêşiyê şer bigirin hem jî em karibin bi şêwazekî taxê di bin parastina xelkê taxê de bihêlin. Hinek wê çerçevê de hewldanê wan çêbûn. Lê civîna ku li wê derê hat lidarxistin diyar bû yanî li Parîsê. Îdî di vir de kê furset xwest bi dest bixîne yanî li vê derê şerek derket li aliyekî din kî kî ji bo xwe xwestin tiştna qezenc bikin yanî aliyên navdewletî bercewendiyên dewleta bi rastî gelek xirab e. Yanî lîstokên gelek qirêj tên meşandinê. Van lîstok bi şêwazekî yanî yanî şiyarbûn lê û çawa em karibin di nava va lêstûka de xwedî li berjewendiyê gelê xwe derbikeve em karibin civaka xwe jî biparêzin ev ya girîng in. Di meselê Dêrhafir de jî yanî aniha jî bi ser xetê ne car din danûstandinan dikin her hewl didin lê di demê muzakerên ê ser peymana dehê adarê jî Cardin serxetê û herî zêdetir wan dixwastin ku bi rastî bimeşin. Yanî niyeta wan em bêjin hêza wan heta cihekî ye. Niyeta wan ku dixwastin alîkarî bikin viya diyar bû li ber çav bû. Lê alîkî de jî hêza wan î ku bi tena xwe karibin tê de bi ser bikevin jî xuya ye. Navber wan û Tirka de jî nakokî pir xuya dike lê di encam de me dengê ku tê dihat xwastin di wextê êrîşan de bi rengek vekirî aşkere helwestdeynandin me me nedît. Pir dereng çêbû. Pir dereng ew jî wek îşte daxuyaniyeke hinek bi şerm derket ortê. Ev jî cihê ew ê yanî cihê nerazîbûn û cihê ku carekî dî tê xwestin Fransa helwestê xwe li ber çavan re derbas bike. Yanî di mijarên din de xelk vegerin taxa xwe hejmarek ma di taxê de lê îro em dibihîsin ku ji her kesî re dibêjin pêwîst e ê ku vedigerin jî teswiya xwe çêkin yanî herin bêjin ka îşte Îdî ez ne endamê Qesedê me, ez ne endamê Asayîşê me, ez ne endamê filan rêxistinê me. Herhalde îcraetek wisa jî di hundirê ew ê de didin meşandinê. Yanî tiştê wisa jî me bihîstine. Lê evaya me ew kiriye, mesela Tom Barrack di daxuyaniya xwe de behsa îtîfaqa yekê Adarê kir, a dehê Nîsanê kir. Em ê carekî dî van aliyan, van dewleta têxin bin berpirsyariyê. Yanî ji bo ku jiyana xelkê li wê derê car din parastî bê bi şêwazekî xelkê herêmê bi xwe berpirsyariya parastina xwe bigirin ser xwe bi rêya saziyên fermî be. Di encam de şêwazek mekanîzmak jê re pêwîst e. Û li ser vê esasî em ê ew bikin yanî va hêza jî carek dî em hewl didin em dixebitin kî wana têxin bin mesûliyetekî. Yanî wekî dî jî ger hikûmetê qebûl nekir meselê îtîfaqa dehê adarê bimeşe êdî mesûliyet li ser wan dimîne. Va îtîfaqa bi garantiya Emrîkiya çêbû. Ewana berpirsyar in. Pêkanîndina wê û binkeftina wê de jî Emrîkî berpirsyar in. Em ê carek dî vê mesûliyeta wan bînin bîra wan ku pêwîst e iltîzame iltîzamatê wan ê ku li beramber vê îtîfaqê jî û li beramber parastina gelan Kongres bi xwe ev biryara derxistiye, Trump bi xwe behs kiriye. Yanî wana jî di vê mijarê de berpirsyar in. Em ê ewraqê xwe nî daxt ê ku bimeşînin ji vê çerçevê de ji bilî vê jî ewraqê daxtên hene wexta wê were di wa dema de jî wê derkevin ortê. Niha ji bo tevlîbûna Elewiya ne rast e. Viya yanî him Tirk vêna terwîcê jê re dikin him jî desthilata Şamê yanî ew dike wek hicetê êrîşê xwe derdixîne pêş. Lê ez vê bêjim yanî desthilata Şam dosya Elewiyan hemî wek mucrim wek qatîl nîşandan zaten zihniyeta qirkirinê ev e. Yanî kesê ku sûcdar edalet hene, mehkeme hene. Di wextê ku desthilata Şamê dikarîbû kesên sûc kirine wana bidin mehkeman kî ewna piranî wan li derve ne, dervî welat in. Kesek ji wana di hundir de nemaye. Lê her elewiyek navlêkirin bermahiyê rejîm û ew ya dibê ku were qetilkirin, dibê were kuştin, di viya de desthilata Şam ew sûcdar dibe yanî ew sûcdar e di vê meselê de, neheq e. Çi dibe bila bibe, em ji helwesta xwe paşta venagerin yanî em ê têkiliyê xwe hîn dema rejîma berê de jî têkiliyê me bi Elewiyan re hebû, bi Durziyan re hebû, bi Xiristiyanan re hebû, bi Sunniyan re hebû, bi her kesekî re. Em Sûrî ne, em ê xwe bi xwe di nava xwe de wê tîkilê me hebin, wê desteka me ji hevdu re hebin. Me di wextê êrîşê li ser wan de me alîkarî şandiye bi rengek fermî û ber çavê dinyayê tevî me alîkarî şandiye ji xelkê Elewî re jî, me alîkariya însanî şandiye ji Durziya re jî. Lê viya jî wek tuhmetek dîtin, wek sûcek dîtin û kirina hiceta êrişê evaya kê vê mafa daye desthilata Şamê kê ev qasa bi çavsûrî bi ser pêkhateyan de biçe û alîkariya ku ji hevdu re bikin bîle viya wek sûcekî îlan bike. Dinya hêzên navdewletî jî li gor vê derewê û li gor vê nerastiyê û li gor vê neheqiyê bimeşe û car din heq bide desthilata Şamê ji bo ku rê li pêşiyê qetliamên nû vekê hêzên navdewletî jî dikevin bin tawanbariyê. Ji bo vê dibe ki ev ya di serî de bê serrastkirin. Hinek malbat hebûn ê ku qetliama re derbas bûn. Hatin herêmê wexta Başûrê Kurdistanê jî wisa çêbû. Muxalifên ê rejîma Saddam xwe li Kurdistanê girtin. Vê derê jî wisa vir cihekî ewle ye, Durizî hatin, Elewî hatin, evana jî ne bermahiyê rejîmê ne, evana bermahiyê qetliamên desthilata Şamê kiriye ew hatine vê derê. Normal jiyana xwe normal berdewam dikin, dixwin, vedixwin, karê xwe dikin dervî wê. Tu tiştekî wisa ku îşte bermahiyên rejîmê hatine ketine nava Qesedê, em bi xwe qebûl nakin bîle ew kesên ku qetliam derheqê civakê de pêk anîne em bi xwe wana qebûl nakin yanî. Prensîbê me vêna qebûl nakin. Ji bo vê evaya va nerastiya û neheqiya û derewa ku dezgehên rejîmê dikin ji her kesî re jî viya radigihinîn wek sankî li vê derê bermahiyê rejîmê hene ne rast in ev ya bingehê qetliamên nû ava dikin. Dervî wê ji bo ew ê ji bona Ê ku bû sebeb îtîfaqa yanî rûniştina herî dawî, civîna herî dawî a Qesedê bi ew ê re çêbû, bi Wezareta Parastinê re çêbû. Ê ku bû sebeb yekî ji desthilatê bû, ne ji ne ecnebî bû. Ev ya şaş hatiye fêmkirin. Ez navê wî nadim, lê yekî rayedar e, berpirsyar e, rojana ew di wecihê de ye. Ew bû sebeb yanî ku vê îtîfaqa çênebû. Ji ber ku li hev kiribûn ku îlan bibin. Ema ew ya hat dest sekinandinê. Dervî wê ji bo helwestên Amerîka yanî helwestên Amerîka her tim em dibêjin çima ne zelal in. Yanî ev her dixwazin di nava denga da meselê bigirin. Yanî hinek ji me, hinek ji wan. Mesela hinek heqîqet şilî dibin, rastî şilî dibin. Ji bo dawa me jî ev e ku bi rastî Amerîka helwestek xwe daha xurt û zelal nîşan bide li beramber herî kêm li beramber rê li pêşê şer bigire, rê li pêşê qetliama bigire. Em ji bo diyalogê her tim vekirîne, ji bo çareseriyê em vekirîne, ji bo çareseriya siyasî em vekirîne. Dibê di vî warî de jî têbîniyeke rast, nêrîneke rast derbikeve.